89.4 Yaşam Radyo. Yaşam. ...89.4 Yaşam Radyo. Yaşam Radyo. Yaşam Radyo. Merhaba guhdarên ezîz, em bi kulturnameyekî din dîsa li hemberî we nin. Şlomo şomo em yeqrê, Tehres û Hirêtot Yaşam Radyo 89.4, em hdodê ne. Xeladokao ოროფერი მაშკინალეფე ოთხონეჩი დო ჩოღრო პუნქტი ოთხო იაშამ რადიოში ფრეკანსიშა ხოლო ბერაბერი ვორ. Բարև ձեզ, բարի եկաք։ Тхьамафэ къэс Яшам радиом къыщыттырэ ӏошъхьэмафэм ижьыорхэр зыфатӏорэ типрограмм иджыри ыкӏэ тыкъэсыгъ. Етӏонэрэ тхьамафэм тызэфэзыжьынэу шъуимафэ шӏу. Sevgili dinleyiciler, burası Yaşam Radyo 89.4. Ben Yelda Karataş, Şairler Korsandır programında hep birlikteyiz. Evar baş guhdarê hêja ez Mihemed Ava di Yaşam Radyoda li ser frekansa 89.4 bi bername dengbêjê Radyo Êrîvanê bû guhdarê hêja me. بل البلد شان نقص من يدا بدخان نقص لا ما يكرمان من نكل بل نبي سوالك كرنا جدي بكارو بارنا ما انا ما انا ما انا ما انا.